Belê. Îcar biranînê wî ku wera tê bîra we hene me? Xwedê bîranînê wî Mela Mistefa Berzanî însanek zêde mutewadi bû, zanî. Cilê wî ê pêşmerge bûn. Sola wî jî ya pêşmerge bû. Kî bihata ji ber ve radibû. Ew û ne tiştke ji ber ve rabe, zanî. Û ew ji ber her kesî ve radibû, zanî. Û însanek zêde mutewadi bû, zanî. Her êvar em li civata wî bûn xeber dida, zanî. Yanî carna meselen neqlekî meselen got got ez karim solek ji xwe re bikirim, ez karim çakêtek bikirim, ez nikarim miletek bikirim. Kurd ev in, lazim em vana îdare bikin. Belê. Îca bo bo Bakur hîç di navbera we de ew çi bûn bo xelkê Bakur Mele Mistefa pêşniyazê wî çi bû ji we re çi digot? Wele pêşniyazê wî na pêşniyazê wî na ji me re digot xebata xwe bikin û tiştê şidet vêga nekin zanî ew çax te dî Emerîka wana dema wana dikir zanî û sebir bikin zanî. Sebir bikin heta Kurdistana Başûr azad bibe. Sebir belê. We carekê gotibû wek pêşniyaz ji me re gotiye biya Xwedê û pêxember bikin hûn ê bi ser kevin. Xwedê yanî tu zanî ez ez wê bêjim belkî bêjin derwêş ji ber xwe ve dibêje tu zanî yanî ji ber wisa min wê negot yanî vê ne sicilî ne ji te re dibêjim. Yanî ji min re got got Quranê bixwînin Xwedê çi gotiye Weka Quranê bikin û nê muwefeq bin. Yanî vêna nexe deng. Jar.